Navê min Şêrîn Salih e. Em hatin dewra temrîd a Îsafat Eweliyê. Gelekî me îstîfade kir. Ji Îsafat Eweliyê ino eşxasên li malê jî nexweş bikevin. Em gelekî me îstîfade kir. Wek ji heraret bê ser wa, ji daxit be, ji siker be û ji derzî bin û serkeftin ji bo Sentera Cegerxwîn îro me şehda standin. Navê min Noşîn Îsa ye. Em têne dewra temrîdê merkeza Cegerxwîn. Em elimîne gelek tişta sefatê ewelî, heraretê wana, derziya wana û tiştê ewelî bi zatî bê. Em têne vê derê, em mamoste ne jî li vê derê. Ji bo tilabê me her ke xwe tênekê tiştên çêbûn de em karibin teamulê pê re bikin. Û em îro hatin me şehadê xwe jî standin û serkeftinê ji bo sentera Cegerxwîn saeta we xweş. Ez Doktor Mihemed Hisên Remo ma bi rastî îro em sentera Cegerxwîn bûn em gihana dawiya seafatê ewelî me karîbû şahda bidine va harisatê ha dewra me dor 13 kesa bû ma ew eliman seafatê ewelî bil kamil sîroma hiroqa şewate dirziya bi rastî gelek fêde va harisatê ha ji vê dewrê kirin ku karîbûn vê dewra hana rabin me re gelekî mutecaw bûn ji ber ku ev sentera Cegerxwîn Ji ber ku tev zarokê biçûçik in ê ê dewrata ne, bi rastî va kesê hane gelek fêde ji vê dewrê kirin ji ber ku halatin çêdibûn gelek cara zarok bi hev diçûn nezîf wa re çêdibûn bi rastî va anîsa de karîbûn wê nezîfê bisekinin ku va zaroka bê ku wa bibine mistewsifekê yan deverekê gelek fêde jê dîtin gelek spas ji bo Sentera Cegerxwîn.